Belê temaşevan hêja em ê vegerin bajarê Kobanê ji bo em bizanin nûtirîn zanyarîn li ser rewşa meydanî û însanî niha li ser sînorê Kobanê rojnamevan Mûsa Besrawî bi me re ye. Dem baş Mûsa. Dem baş ser rewş temaşevanên hêja re. Belê îro li Kobanê çi heye? Xwedê îro bajarê Kobanê xwe rewşa xwe ji saetê sibê de şer û pevçûn berdewam bû di navbera hêzên Kurdî û yên rêxistina DAIŞ'ê de heta derdora nîvro, derdorê saetê nîvro tiştî şer û pevçûn kêm bûn piştî wê derdora saet di di bi xwe rêxistina DAIŞ'ê êrîşa hêzên Kurdî kir bi erebeyeke hane bombekirî ew ereba hate teqandin berî ku bi cihên hêzên Kurdî gê Li roj li başûrî rojhilata dibistana Muhdesê li ser li ser şara 48 ew ereba hate teqandin. Bi xwe piştî wê de heta aniha şer û pevçûn gelekî giran in, gelek di navbera her du aliyan de bi taybet li alî başûrî rojhilatî bajarê Kobanê û şer heye li rojhilatî bajarê Kobanê derdora yan ji taxa pêşesazî û kanê ereban ew li wê derkê jî şer diqewime navbera her du aliyan de. Ew bi xwe rêxistina DAIŞ'ê hîro yanî tiştek xerîb kir, bi xwe ji kaniya ereban de heta dige taxê Miktelê heta dige binaniya Girê Miştenûr ew wek ku em dibên teker ar dadane bi xwe ser bajarê Kobanê yanî giştî bû Çima sedem çi bûn xwe vekişand? Ji ber êrîşan xwe vekişand yan ji bo çi? Na, ne, ne, yanî ewa min ne ser vekişandine bi xwe hîro agir dadane li ji taxê Kanî ereban de heta dige binaniya kaşê Miştenûr wana agir dadayê û ser ezmanê Kobanê cî bê dûman e. Em dibên yanê ji ber ku teşwîşê li ser balafirokê Hevpeymana Navdewletî bike ku ji cihên wan nebîne ku ew cihên de vegerin li cihên xwe dinê hane ew cihên hane xestir yanî ku karibin pêgin belav bin dîsa. Balafirên Hevpeymaniyê îro ti tir pêgihên wan bombebaran nekirine. Belê îro bi xwe ji saetê sibê heta derdora nîvro hebû yanî derketina wan li ser ezmanê Kobanê çavdêrî dikirin. Piştî nîvro heta anha du êrîş bi kar anî bi xwe ew jî dîsa li derdora yanî cihên hane ew nuqatê hane pevçûnê li wê derkê li başûrî rojhilat û li alî rojhilat du êrîş bi kar anîn û tavî yanî êvarîn piştî saet 12 dîsa wana du êrîş bi kar anî yanî derdora saet di êvarê dîsa du êrîş bi kar anîn. Belê Mûsa, zehmetiya zivistanê û baran barîna baranê gelek zehmet e li Kobanê niha. Xelk çawa vedigerin, vedigerin ku dê ew xelkê vedigerin Kobanê? Rewşa we çawa ye? Bi xwe ew xelkê hane ku niha ji hundirî ê hane û hatinî Tirkiyê venaber bûn ewana yanî ev vedigerin ji du rojan sê rojan carekê yanî sê çar aîle derbas dibin. Ew darin di deriyê Murşid Pînarê re ê nîzamî derbasî hindir Kobanê dibin. Ew li hindir Kobanê hîn sax ne hene, yanî li tesîr nebûn, em dibên wekû hil neweşiyan, xerabe nebûn. Ewana darin li wê derkê li cihên ha bi taybet li alî Rojava, li derdorê baxçê hikûmatê li wê derkê mal hene, aîlat tê dane. Ema rewşa wana yanî gelekî zor e. Ji alî xwarinê de, xwarin hindir bajarê Kobanê de heye, hêzên Kurdî yanî hêzê YPK'ê digihîne wana. Ema zehmetî di sermê de xwe yanî Ezmê li hindir Kobanê de ew ezma ahane mazot tune li hindir Kobanê yanî sermaye û zivistan e. Belê ew penaberên li ser sînor dimênin Mûsa ew penaber li ser sînor dimênin rewşa wa çawa ye? Rewşa wana ekîd yanî bi taba ji ê hindir bajarê Kobanê hîn xerabtir e rewşa wan ji ber ku ewana yanî li çolê ne her yekî ereba xwe wekû dibê tirêlat malê xwe li hindir wê derkeve çêkirî û Rewşa wan ji hindira Kobanê pir xerabtir e, ema ew jî xwarin hêzên Kurdî yanî qasî kanin digirînine wana ji hindir bajarê Kobanê. Rojnamevan Mûsa Besrawî li ser sînorê Kobanê tib me re bûy gelek.